Bultena Kurdî ji Orient Newsê var baş temaşevan hêja û destpêkê de ser diçin. Derbasbûna sînorê Tirkiyê li pêş welatiyên Efrînê bû xêza sor û hêzên Tirkmanî navçeyên Babê û Ezazê ji Kurdan vala dikin. 250 leşgerên Rûsî gihîştin Qamişlo û du firokeyên Amerîkî tev çek û şêwermendên leşgerî gihîştin Rimêlanê. Kuştina efserekî Tirk li Amedê û li Colemergê jî qedexegerî û hikûmeta Tirkî navçeyên Cizîr û Geverê dike parêzgeh. Ji Efrînê em ê dest pê bikine. Desteya Hundirîn ya bi ser Rêveberiya Xweserî ve biryarek derxistiye ku nabe tu kes nêzîkî sînorê Tirkî bibe yan jî derbas bike. Desteya Hundirîn ya bajarê Efrînê di rêya daxuyaniyekê de da diyarkirin ku ji ber rewşa ne aram û ya xerab û bûyerên ku li rojane ser sînor ê derheqê welatiyan de ji aliyê cendirmeyê ve çêdibin, desteya biryarek derxistiye ku nabe welatiyên kantona Efrînê sînorê Tirkiyê derbas bikin. Di daxuyaniyê de bang li welatiyên Sûriyê bi tevahî kiriye ku nabe ew jî bi armanca derbaskirina sînor derbasî Efrînê bibin. Li gundewarê Helebê Betlyona Sultan Mûrad ku çekdarên wê ji pêkhateyên Tirkman ve têne bang li welatiyên navçeya gundewarê Helebê yê Bakur ku ji wan navçeyan derkevin ji ber dê ew navçe bibin navçeyeke leşgerî. Betlyanê Sultan Mûrad û di riya daxuyaniyekê de da diyarkirin ku wan navçe û gundên li gundewarê Helebê yê Bakur û bi taybetî gund û bajarokên di navbera Cerablus û Ezazê ve weke navçeyeke leşgerî ragihandine û bang li welatiyan kirin ku ji wan deveran dakevin da ku zirar negihêje wan û piştî daxuyaniyê ew li ser jiyana wan nabin berpirs. Hêjayê gotinê ye ku Batilyona Sultan Murad ji aliyê Tirkiyê ve hatiye avakirin û piştgiriya wê jî ji Tirkiye tê. Li ser gefa fewcê Tirkmanan li ser navçeyên Ezaz û Babê nûnertiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li heman navçeyê helwesta Tirkmanan wek guhertina demografî binav kiriye. Nûnertiya Enekese li Ezaz û Babê daxuyaniya fewca Tirkmanan mandel kirî û diyar kiriye ku Tirkman dixwazin demografiya navçeya Cerablus û Babê bigewhirînin û deverên Ezazê û Babê ji Kurdan vala bikin. Fewcê Sultan Murad yê Tirkman di riya daxuyaniyeke de bang li welatiyên gundewarê Helebê kiriye da ku dev ji warên xwe berdin ji ber navçeya bakurî Helebê bibe navçeyek leşgerî. Li gundewarê Hesekê firokeyên Hevpeymaniya Navnetewî otombêleke mayînkirî ya DAIŞ'ê armanc dikir. Li başûrê rojhilatî Hesekê ji navçeya Wadî El Remil hêzên Hevpeymaniya Navnetewî di êrîşeke asîmanî de otombêleke mayînkirî ya DAIŞ'ê kirî armanca xwe beriya ku bigihêje rêbenda Hêzên Sûriya Demokratîk û li gorî welatiyên Hesekê ku teqîna bajarê Hesekê hejand. Li bajarê Qamişlo hate ragihandin ku 205 leşger ji artêşa Rûsî gihîştin balafirxaneya Qamişlo. Hîn jêderan ji bajarê Qamişlo ji Orient News re dane diyarkirin ku doh 205 leşger ji artêşa Rûsî bi kincên sivîlan gihane balafirxaneya Qamişlo û piştre ew birin fewcê Terteb bê ku ti agahiyên zêde ta niha werin diyarkirin. Li bajarê Rimêlanê hîn jêderan dane diyarkirin ku du firokeyên Amerîkî barkirî ji çek û alavên leşgerî gihane balafirxaneya Rimêlanê ya çandiniyê. Agahiyên bêhtir di vê raporê de. Li gundewarê Hesekê hin jêderên xwecehî dane diyarkirin ku du hîlîkopterên Amerîkî barkirî ji çek û alavên leşkerî li bingeha leşkerî ya ku Amerîka li derdora bajarê Rimêlan amade dike daketin. Heman jê deran dane zanîn ku bengeha ku Amerîka amade dike, derdora 150 ji leşkerên Amerîkî lê bi cih bûne û hêzên Yekîneyên Parastina Gel YPG parastina bingehê dikin û nahêlin ti kes ji sivîlan nêzî bingehê bibe û nahêlin jî ku ti kes ji dûrbûna 10 kîlometran wêneyan ji heman navçeyê re bigirin. Wan jê deran domandin ku bingeha ku Amerîka bi kar tîne, berî anha balafirxaneyeke çandiniyê bû û rejîma Sûrî tê de kar dikir. û aniha ew di bin kontrola Yekîneyên Parastina Gel YPG de ye. Li gorî agahiyan ku hêzên Amerîkî heman beleferxaneyê amade dike da ku pêşwaziya firokeyên Amerîkî yên barkirî ji çek û alavên leşkerî bike. Her wiha da ku leşker û şêwermendên leşkerî yên Amerîkî di riya heman baleferxaneyê de bibin û bînin. Ji aliyekî din ve, hin jêderên beyanî dane diyarkirin ku şêwermendên Amerîkî yên leşkerî li ser avakirina bingeheke leşkerî li bajarê Dêrikê kar dikin. Li hêleke din jî, Amerîka bi dehan ji şêwermendên leşkerî şandine Rojavayê Kurdistanê da ku alîkarî û piştgiriya hêzên Kurdî bikin. Heman jêderan tekez kirin ku heft şêwermendên Amerîkî bi hêzên Kurdî re li gundewarê Kobanê şerê rêxistina DAIŞ'ê dikin û sê şêwermendên din jî li bajarê Rimêlan in da ku di pêşerojê de şervanên Kurd perwerde bikin. Di warê siyasî de Wezîrê Derva yê Qeter Xalid El Atiye diyar kiriye ku Serokê Rûsî û Mîrê Qeterî li ser çareserkirina siyasî li Sûriyê tekez kirin. El Atiye di kongreyekî rojnamevanî de ji Mosko ragihandiye ku Mîrê Qeter Temîm Bin El Hemed û Serokê Rûsî Vladimir Putin hevpeyvînek li Mosko pêk anîn û doseya Sûrî gengeşe kirin. Her wisa li ser pêkanîna veguhestina siyasî û rawestandina şer li seranserî Sûrî tekez kirin. Pûtîn û Bin Hemed doz li rejîm û rikberiya Sûrî kirin da ku dema civîna Cinêfê a sisiyan paş nexin. Li ser gengeşekirina van babetan em ê berê xwe bidine Efrînê û li gel me ye rojnamevan û nivîskar Kek Rêzan Hido li gel me ye. Kek Rêzan tu bi xêr hatî vê bultenê hîro fewcek an batrliyonekî Turkmanî behsa wê yekê dike ku dive deverên Ezaz û Babê ji navçe û ji welatiyan vala bibe da ku bibe navçeyek leşgerî. Heta çi radeyê ev bandora xwe li ser guhertina demografiyê heye? Belê kek Rêzan. Xuya ye ku telefona me hatiye birîn ji Efrînê em hewl bikin careke din lê vegerin heta wê demê em bultena xwe berdewam bikin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derva yê Rûsî Sergey Lavrov ragihandiye ku Rûsya û Qeter gelek hêviyan ji danûstandinên rejîmê û rikberiya Sûrî dikin. Lavrov destnîşan kiriye ku Mosko û Dewha li ser belgeya Vienna û biryareke netewnyekbûyî bo krîza Sûrî tekez kirin. Была в целом подтверждена. Me û Qeter gelek xal gengeşe kirin, bi taybet xalên şerê terorê li Rojhilata Navîn, her wiha çareserkirina krîza Sûrî, Mosko û Dewha li ser lihevkirina Viyêna û biryara Netewên Yekbûyî bo Sûriyê tekez kirin û dive bi lez çareserî û veguhestineke siyasî li Sûriyê bi rê ve biçe da ku gelê Sûrî pêşeroja xwe bi destên xwe ava bike. Di heman demê de Netewnyekbûyî da zanîn ku ew nema vexwendinan ji kesekî di rûniştine de bo şandeyên rikberiyê de ve ava dikin. Berdevkê Netewnyekbûyî Ferhan Heq di kongreyekî de ragihandiye ku Netewnyekbûyî êdî nema vexwendinê ji tu aliyê re dişîne da ku navên şandeyên rikberiya Sûrî bû danûstandinên Cinêv Sisê werin tekezkirin. Ferhan Heq ew yek jî aşkere kiriye ta ku aliyên navnetewî li ser navên şandeya rikberiyê li hev nekirine. Êdî texmîn heye ku êdî dema lidarketina civînên Cinêfê li paş bikeve. Şandeyê Netewên Yekbûyî bo Sûriyê Stîvan Dî Mistora di civîneke şêwermendiyê girtî de doh ji Encûmena Ewlekariyê xwest Da ku gengeşeya derbarî bijartina şandeya rikberiya Sûrî bi dawî bîne û gavên cidî derbarê rewşa mirovahî bavêje, da ku danûstandinên di navbera aliyên siyasî de roja 25 ê vê mehê bi rê ve biçin. Dî Mistura got, li gorî biryara Encûmena Ewlekarî ya 2245 an dê avakirina desteyeke birêvebirinê cihê baweriyê were avakirin. Her wiha hikûmeteke veguhestî di navbera şeş mehan de û pêkanîna hilbijartinên di navbera 18 mehan de were gengeşekirin û pêkanîn. Ji aliyê xwe ve balyozerê Rûsî di nava Netewên Yekbûyî de Vîtal Corkîn got ku Rûsya li ser helwesta xwe ya pêkanîna biryara Encûmena Ewlekariyê ya 2245 an dimîne ku tê de li hev hatiye kirin ku şandeya rikberiyê dê ji Kongreyê Riyadê her wiha ên din pêk were. Corkîn nerîna xwe wiha anî ziman, Nûnertiya berfireh ya şandeya rikberiyê dê pêwist be. Li hêleke din Wezîrê Derve yê Ferensî Laurent Fabius baweriya xwe li ser lidarxistina civînên Cinêfê da diyarkirin û got, Di wê demê de rejîmê ti gavên avakirinê cihê baweriyê mîna rawestandina topbarana sivîlan neavêtiye. Tevî wilo jî ew yek ji rikberiyê re ne zehmet e ku here ser maseya danûstandinan. Belê piştî hêviyên mezin ku li ser civînên Cinêfa Sisiyan hatibûn avakirin, êdî niha ew hêvî xuya ye ber bi têkbirinê de diçin. Rojnameya Holandî Volkskrant ser rewşa birçîbûna Sûriye gotiye ku Sûriye di çerxa navîn de ye dorpêçkirî ye û zarokên qurbaniyên birçîbûnê ne. Sonia Mayer, çalakvana di rêxistina Care ya alîkariyên mirovahî li ser sînorê Sûrî û Ewropa gotiye ku rojane ew têkiliyan bi kesên di hundirê Sûrî re dikin û ne tenê Madaya birçî ye, lê Sûriye bi giştî dorpêçkirî ye û mirovên sivîl di bin qurbaniya şer de di navbera hêzên çekdar û jimara kesên di gefên mirinê de ji ber birçîbûnê ne tenê 450 hezar e lê nêzî melyonekî ye. Derbarê pêşveçûnên dawî li eniyên şer li Sûriya hêzên Artêşa Azad gundê Temona yê stratejî li gundewarê Laziqiyê kontrol kirin. Çalakvanan ji gundewarê Laziqiyê ragihandin ku hêzên Artêşa Azad di encama êrîşekê de bi ser bargehên rejîmê li Çiyayê El Ekrad gundên Temona ya stratejîk bi temamî kontrol kirin. Her wisa bi dehan çekdarên şîî û leşgerên rejîm kuştin û birîndar ketine ji bilî ku hîn tank û erebeyên leşgerî jî desteser kirine. Her wisa Tevgera Ehrar Eş-Şam ya Îslamî bi moşekên giran bargehên rejîmê li Burc Zehya armanc kirin. Li gundewarê Dêrazorê hate ragihandin ku çeteyên DAIŞ'ê du ketîbeyên rejîmê di nav lîwayê 137 de kontrol kirin. Toreya nûçeyan ji Dêrazorê ragihandine ku di encama wê kontrolê de nêzî 60 leşkerên rejîmê û çekdarên berevaniya niştimanî hatin kuştin. Di heman demê de çalakvanan diyar kirin ku rêxistina DAIŞ'ê piştgiriyeke mezin ji çete û cebilxaneyan ber bi balafirxaneya Dêrazorê ya leşkerî de bir da ku dest bi operasyona kontrolkirina balafirxaneyê jî bike. Ji aliyekî din ve firokeyên şer yên rejîmê bi tundî nava bajarê Tedmurê topbaran kirin. Çalakvanan ji bajarê Tedmurê yê gundewarê Humsê ragihandin ku firokeyên Rûsî duh danê êvarî bi hejmarek bermîlên teqîner nava bajêr topbaran kirin ku di encamê de hejmarek sivîl bûne qurbanî ji bilî ku gelek ziyan gihîştin mal û milkên sivîlan û li gorî heman çalakvanan ti çeteyên DAIŞ'ê di nava qurbaniyan de tune bûn û tê zanîn ku bajarê Tedmurê êdî nêzî heşt mehan di bin kontrola çeteyên DAIŞ'ê de ye. Li barekî din Hevpeymaniya Navnetewî bo şerê DAIŞ'ê dê siba Çarşemê li Parîsê bo gengeşekirina şerê rêxistina teror bicive. Jêderekî leşkerî da diyarkirin ku welatên di nava Hevpeymaniya Navnetewî de bo şerê DAIŞ'ê bi serkêşeya Amerîkê de dê siba li Parîsê bi berpirsên leşkerî ên Ferensî re bicivin da ku xalên berfirehkirina şerê dijî çeteyên rêxistina DAIŞ'ê li Sûrî û li Iraqê her wisa tevlîbûna Ferensa bo hevpeymaniyê gengeşe bikin. Tê zanîn ku hevpeymanî ji welatên Amerîka, Ostralya, Berîtanya, Elmanya, Îtalya û Holenda û niha jî Ferensa pêk tê. Rêya mirinê wiha welatên Sûrî ên sînorê Tirkiyê bi nav dikin, piştî dana vîza ji aliyê Tirkiyê ve. Lê tevî mirina rojane li ser sînorên Ewropa, çemê koçberiyê hîn diherike. Bazara qaçaxçiyan geş dibe dîsa û nirxê wan bilind dibin. Piştî ku Tirkiye vîza di navbera xwe û Sûrî de danî û derbaskirin bi qeyd û bend kir bi rêya fermî û ji ber van astengiya û bilindbûna nirxê fîzyayê, welatî neçar dibin berê xwe bidin rêyên qaçax ku derbasî Tirkiye bibin. Ehmed welatîkî Sûriye gihaye bajarê Antakya li Tirkiye, dibêje wî mirin bi çavê xwe dît. Ji Şamê berê xwe da Laziqiyê de ku bi qaçaxçiyan re bi hev bike ser peran û yê qaçaxçî 150,000 lêrê Sûrî jê standin da ku wî ji rêbendê rejîmê derbas bike û Ehmed got yê qaçaxçî ez gihandim baweriyê ku rejîm wê min bigire ku çendî ez ji aliyê wê ve nexwestî me û gotina xwe berdewam kir. Ez û du xort di otomobîla qaçaxçî de bûn. Me hemû rêbendê rejîmê derbas kirin bê ku daxwaza nasnameyan ji me bikin. Tenê yê qaçaxçî di pencera otomobîlê re hin pere dikirin di destê wan de. Xuya bû ku hemû rêbend wî nas dikin. Ehmed bi xemgînî berdewam dike, Çaxê em derbasî navçeyan bûn, min wêran û hilweşandin dît. Min zanî ku ev navçeyên rêkberiyê ne. Dîmen hatin guhortin û rêya mirinê dirêj bû. Çar saet geriyan di hundirê Sûrî de, buhayê wê bûye ribek milyon lêrên Sûrî û demê ez nêzîkî sînor bûm, min bi dehan malbatê Sûrî jin û zarok dîtin. Westayî bûn û bi tirs bûn ji cendirmên Tirkiye û her kesekî ji me 25,000 lêrê Sûrî dabûn. Û xortekî din bi navê Bîlal bi çavên tijî rondik got, Fermanên dawiyê û girtina sînor di navbera Tirkî û Sûrî de berê me didê mirinê û astengiyan ji milyonê Sûriya re çêdike. Û welatiyên Sûrî li ber sînor mayîn asê di vê rewşa bayê û zivistanê de hewara xwe digihînin civaka navnetewî ku derbaskirina Sûrî ta Tirkiye hesan bikin vê rêyê jî di rûyê wan de negirin û berê wa nedin mirinê. Partiya Karkerên Kurdistanê da diyarkirin ku wan operasyonek li dijî artêşa Tirkiyê li Sûra Amedê û Silopî li dar xistine û ziyaneke mezin jî gihandin artêşa Tirkiye. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Berevaniya Gelê Kurdistanê ku baskê pkk yê di riya daxuyaniyekê de diyar kirin ku artêşa Tirkiyê şerekî li dijî mirovahiyê di derheqê Kurdên Bakur de pêk tîne. Di daxuyaniyê de hatiye ku gerîlayên pkk êrîşî bargehên artêşa Tirkiyê li Sûra Amedê û Silopiya bi topên bî heft kirin. Lê hejmara kuştî û birîndarên artêşa Tirkî nehatine zanîn û li gorî daxuyaniyê ku ziyaneke madî û canî gihandin artêşa Tirkiye. Her li Bakurî Kurdistanê vê carê li bajarê Silopiyê nûçegîhanê me da diyarkirin ku yasaya derketina derve li ser bajêr îro hatiye rakirin. Nûçegîhanê me li Amedê diyar kiriye ku îro danê sibehê yasaya derketina derve bi ser bajarê Silopiye hatiye rakirin û bê vê yekê êdî welatî dikarin kar û pêdeviyên xwe yên rojane peyda bikin û jiyana xwe yê normal bijîn. Tê zanîn ku ji ber qedexekirina derketina derve ya bi berva heyvekê ve li ser navçeyê dom kiriye, îro sedema kuştina ajel û pezên welatiyan bû. Li navçeya Sûrê ya Amedê qedexeya derketina derva ket roja 49 î û roj bi roj şer û pevçûn di navbera hêzên Tirk û şervanên Kurd de girantir dibe. Duh şerekî giran li ser Sûra Amedê qewimî û artêşa Tirk û top û tangan êrîş dike. Li gorî agahiyan ku şeva berî efserekî Tirk di şer de birîndar ketiye lê li nexweşxaneyê can daye. Ji aliyekî din ve Waliyê Colemergê aşkere kiriye ku li navçeya Gever, Şemzînan û Çilê hinek dever weke deverên leşkerî yên taybet hatine ragihandin. Di daxuyaniyê de hatiye ku fermana han îro dest pê dike û heta roja dudî sibata îsal didome. Di dema gera xwe ya Londrayê de Serokwezîrê Tirkiyê Ehmed Davutoglu ragihandiye ku navçeyên Cizîr û Geverê dê bibin parêzgeh. Serokwezîrê Tirkiyê Ehmed Davutoglu dema seredana Londrayê dikir li balafirê de berseva pirsên rojnamevanan daye û gotiye ku bajarokên wek Sûr, Cizîr û Silopya xanî û avahiyan ji ber şer û pevçûnan zirar dîtine û hilweşiyane û dê ji nû ve werin avakirin. Ehmed Davutoglu da zanîn ku ew hewl didin navçeyên Cizîr û Geverê bikin navenda bajar ê Şernaxê veguhêzên Cezîrê û Colemerg jî veguhêzên Geverê û ew jî vê yekê bibe da ku Dever û Cizîr jî bibin parêzgeh. Belê temaşevanê hêja ji bo gengeşekirina mijara Bakurê Kurdistanê em niha berê xwe bidine Îstanbulê û li gel me ye Emrula Bingul, serokê berê yê BDP li Îstanbul. Kek Emrula tu bi xêr hatî vê bultenê hîro careke dinê qedexe derdikeve li deverên din û li deverên din jî radibe. Di texmîna te de heta çi radeyê welatiyên Bakur kanin qeyran û êşa qedexekirina derketina derve bişopînin? Belê spas dikim. Wek we jî di. Di xeberê xwe de agahdariyê li ser Sûr, Silopî, Cizîrê qedexekirina dervayê we anî ziman. Çawa dixuyî vê gengeşiya ku em tê de ne wê demekî bidome. Çira jî van di rojê dawî de daxuyaniyê Rêberê AKP'ê Serokwezîr Ahmetoğlu Davutoğlu di gotinê xwe de di pêwendiyê xwe de ev rewşa ku em tê de ne wê dewamkirina wî bidine pîşiya xwe û rewşekî wisa li pîşiya me de ye. Belê. Kek Emrûla li vê barê min dixwest tiştekî din ji te bipirsim. 49 roj qedexekirina derketina derva li deverên Amedê hîn didome. Di texmîna te de ev ne tê wateya koçberkirinekê jî da ku deverên kurdî ji kurdên xwe vala bibin? Ez dixwazim berî de ku bersiva we bidim. Ev çi rewş e, ev ji ku de hate destpêkirin, ev mesele bi çi awayî qewimandin, dixwazim bi kurteyî hinek evî bi we re par bikim ku bê zanîn jî. Wekî ku hûn jî dizanin berê salekî vî çaxê Rewşekî li Tirkiyeyê rewşekî cuda hebû. Di 2012 de Recep Tayyip Erdogan pêvajoyekî bi Birêz Ocalan re dabû destpêkirin. Mesela pirsgirika Kurdan ku 100 sal e zêdetir li Tirkiyeyê ji bo çareseriyekî bê dîtin danûstandinekî hate destpêkirin. PKK jî wî demê qasê du sal du sal nîvan şer da seklandin û bi vî danûstandinê de pêwendiyê gelek muhim dane pîşîn xwe û gelê Bakur. Lê mixabin rewşa rehet wî du salê de dawî da ku em hatin berê heftê Hezîranê hilbijartina Tirkiyeyê tiştekî hate diyarkirin. Berê hilbijartinê de li Dolma Baxçeyê qasê tiştekî hate diyarkirin ser deh qalan wê gavê muzakereyê bidana domandin. Belê. Lê belê Recep Tayyip Erdogan vî demê bi awayekî tundî da seknandin û berê xwe da gelê Kurdê Bakur. Tişek bila her kes rind pê bizanbe, ev rojê ku em hatine ketinê tiştekî hate zanîn. Ev hikûmeta ku niha li ser di rêveberiya Tirkiyeyê de ye, qasê du salan gelê Kurd û gelê temamê Tirkiyeyê tiştekî bi wan da hişyarkirin gotin em ê çareserî bikin lê mixabin hate zanîn ku di pirsgirêka Kurdan de çareserkirinekî bi erînî di mejiyê vî hikûmetê de vî dewletê de tune bûye. Ev rewşa ku em hatine ketinê rewşa wî dawî bingehiya wî ev di van tiştan de derbas dibe. Belê birêz Emrula çimkî hinkî dem teng dibe ji ber pirsa me dixwest tiştekî din ji te nas bikin ev ne tê wateya ku hîro Bakurî Kurdistanê dibe qurbaniya siyasetên şaş çi ji Kurdan û çi ji Tirkan? Belê meriv bi carkî ve dikare wisa bêje. Ji xwe di gotinê xwe de jî min ewî anî ber çav. Li Tirkiyeyê çareserkirina Kurdan de bi ser esasê mirovahiyê, bi ser esasê însaniyê mafê Tirkan çi heye ê Kurdan jî gelek wisa bi melhezekî wiha di serê rêveberê Tirkiyeyê de tune ne. Ew hate fêhmkirin. Demek du sal, du sal û nîv ji bi navê çareseriyê, bi navê çareseriyê çawa di dema Şêx Seîd de, çawa di dema Seyîd Riza de, çawa di dema Qoçgirî de wek di tarîxê de tiştê wiha dihate çêkirin. Şaşîtiyekî mezin dîsa li Kurdan kirin hatine xapandin, ew rewşa ku em tê de ne jî çawa dixuye wisa ye. Belê. Ji Stenbolê Serokê Bere yê BDP Birêz Emrullah Bingul gelek spas bo dem û beşdariya te. Bulten berdewam e temaşevanê hêja lê piştî navberekê. Dibistanên ber çemê Feratê bê guhdan mane.